Bîneran bo danûstandinê zêdetir çarenivîsê hikûmeta Bexda dîsan jî welatiyê Iraqî, hevkêşên siyasî, hevirkiya Şîî û Sinnî, rolê zilhêzên deverê dê danûstandinê digel zor berê Samî Rêkanî vekolerê siyasî lê nava stûdyoyê kin. Mamosta tu bi xêr bî. Weko diyar berî çend saetên kêm şên bêjin Heyder Ebadî Serokwezîrên Iraqê serkeftina yekcariya Hêzên Iraqî û em şên bêjin hevpeymana Pêşmergê Kurdistanê bi ser DAIŞ li parêzgeha Mûsil ragihand. Dîtina te ev serkeftine, ev beyanname dê çi ji balansa siyasî li deverê guhorit? Taybetî jî ev serkeftine dê çi li hevkêşa şîegeriyê ket an em şên bêjin hîlalê şîî dê çi lê? Em şên bêjin yanî di qonaxa berî vê gewê de taybet yanî piştî dîmayî hatina mesela rêzgarkirina Mîsil gelek tişt hatine tara de û aşkira bûn ku hevrêkiyeka ser mesela piştî rêzgarkirina Mîsil ya çêd bîtin herwasa îhtîmale de gelekî di mezinê tey ev deverê dî gelekî tay wekî Tel Efer û hindek cihê dî bimînin bine egerê hindê piti hevrêkî ser wê mintaqa bide kirin eke hat û çû danûstandinê ku dê mesela siyasî mesleheta hindek layenan nabîtin Îhtîmala şên tedexula di wan minteqa de bikin û domekê diyê dirêj denê. Taybet ev weke rêkeftineka wesanî ne beramberî heşkuhatina Emrîka bo minteqê de ku divêtin Iraqekê bi zivrîntiyê girtî ya di wê ku zivrandine ku bêjin avakirina wê miqabilî nefta Iraqê ku yekê ji siyasetê Emrîkî ye ku rêkeftî gel Gel Ereba her bigeş îtîfaqa Riyazê û gel Malikî û gel cemaeteke Sunna ji vêrê de. Ev ê bûye eger hindê şeqek keftiye li vê safê hemiyê. Şeqeke Erebî çêbûye ku jê cuda bûne Qeterî û gel ev ê ev ê Siûdî û Îmaratê wa. Bernamicê ew ê Siûdî ew gel meşrûê Emrîkî yên musteed in gel bên. Û ya duwê jî Ubadî ev rû ke pin perê Emrîka dê kar ketin û vêtin gel vî projî bîtin. Ev e jî safa Şîî jî du beş kiriye. Û ne bes du beş, Yani em şên bêjin Iraq bûye eger ku ku cemserbendî li deverê çi bi? Çi pê nebe taybet ev weke ev ev şêwê tê dekin ku ev weke bi grûb grûb dijî ey bûne mesela netewa û netewa an jî ayîn û ayîn ev weke daxilî wa mikewenata bi xwe jî hevrikî bo cihê xwe kirin bo paşeroja Iraqê her wisa jî ev e girêdayîne bi gelek terefê eqlîmî û duwelî ve ev hemî dibine hevrik ser paşeroja Iraqê û li Bexda. Mamosta te behsê girtina Iraqê kir, rojnama Guardian û Timesên Brîtanî ez barim duhî amaje pê dabû ku man û parastina Iraqeka ê girtî dibit mustehîl bit. Tu li gel vê re yî? Ber vê çendê tu zanî ew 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 li vê îşaretê eve ye ya dibînin ku ev sahe ew hesaye û her çende Amerîka ya rij de ku dê vê qonaxê dîtina me ber vê çendê ber vê metirsiyê bes mîsil bête rast yanî safî bîtin minteqê diyet diyet Iraqê dê hala tewar ragihîntin. Û dê hikûmetekê çêketin dîtina min û hilbijartin dê. Hikûmetekê li Iraqê bi giştî em tenê li Mîsir? Li Iraqê hemiyê giştî dê hête çêkirin bin rêkeftina Emerîkî bîtin. Ew hikûmeta rewşê aloztir nakitin? Ne, ev evê vê gavê ev hikûmeta vê gavê. Hesab ke di pişt de yanî manayê hikûmeteke Emerîkî dê bi rê ve betin hemî. Li wezarata Iraqê eve ye meşrû, eve ye bernamec. Ku welê biketin ku deverê di minteqê Sinnî jî çêketin û quweteke Sinnî jî li wê minteqê ketin piştevaniya Erebê Sinne evê ku piştevan gel Meşrû'ê Emrîkî wasaya bi navê Ewdiya Tehalufê bê de tuyê da. Bes ev çende ne ê min e. Çunke ev wekî hevrikiya Îranê metirsiyayê ku vî şêwazî hatina Sinna di minteqê de her wisa xwe Tirk jî. Tirk xwe dana ku ew dibite xwewanê Sinna berî vê gavê. Mamosta ez dê behsê rolê Tirkî kim bibore lê ez te amaje pê da ku te pitir amaje bi rolê Emrîke de. Lê teman dem de boçûna ne ku rolê Emrîke lawaz bûye belku Îran û alîgirên Şiî pitir Iraqê de zal in. Yani dê dew delî vebit Emrîka vê projeyê? Ev rûke ev rûke Emrîkan de xwete diyalekê dimezine tey. Êkê şiwa şêwê navçe girtin wek eskerî leşkerî wasa jî îtîfaqê petrol ya gel quwa şemiya mastirê diketin ya gel Rûsî diketin. Ber vê çendê ev quwata îtîfaqa wê gel Rûsî diketin ew zanit Rûsî quweta kasangekê mezin heye ser Îranê şîtin biket. Her wasa ev rûke cemserîkê diyê çêbûye ev rûke lêk nêzî bûna Tirkî û Îranê û Rûsiyê jî çêbûye dijî metirsîş meşrû'ê Emrîkî. Me'neyê Emrîka tivî hindek tenazulata biketin. Masalehê to parêzî di vê minteqê de ne wî şêwê wî viya. Bes ber vê çendê bi hindê paşeroja Iraqê dê geleka ya aloz bîtin ya piştî rêzgarkirina Mîsil wî şêweyê nabît ya ku em pê hizir kin ku DAIŞ xilas û hema dê hikûmetekê de danan û hemî nexê. Di şinîka kevî de hevrikiyê de çimku minteqe bi xwe hemî cihê temaeka duwelî û eqlîmî ye pê divêt hemî cihê xwe tu yê bikin. Mamosta em behsê rolê Tirkî bikin. Tirkî dê çi destkeft hebe dê çi ziyan hebe? Du tiştê gelekî mezin ku elbeke Tirkî pal datin ku hevdijiya vê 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 waqi'ê biketin bes ne bi şiklekî berçav. Yekî ji we ew e tehalufa Emerîkî gel wa Ereba ku ew hesêb ketin tewerekî dijî wê ye di minteqeyê ne wê ne helîfê wê yê Qeterî ye ku berî vê gavê rêkeftin gel hatiye kirin. Ev yekî ji metirsiya ku dê dabirîna Tirkî ji minteqê wî hizir kir ku umqekê wî yê îdeolojî ye herwesa ku di wasteyê wê şêx şêx û nêzîkî Vê minteqa zengîn ke dêxte bin destê xwe an jî di bin meşrû'ê xwe de bînin. Ev hemî lê bihêvî bû. Ya duyê îtîmada Emerîkî ser quweta Kurdî taybet li minteqa Sûriyê ev jî gelek gelek xewnêtî pîş kiriye ku ew şêtin ew hacizê xwe yê bînî ku metirsiya ser sinûrê wê ku îtîmad dana ser Kurdî bedel Tirkî ev jî cihê metirsiyê bo Tirkiyê di pal de Tirkî pitir gefa biketin pitir nuqta rêkeftina ger Rûsî biket û Îranê biketin heta Îranê jî biketin xwe daxilê Iraqê jî Ku zeîfkirina projeyê Emrîkî ke ku mecbûr ketin danûstandinê gel Tirkî biketin. Mamosta çûna Tirkî a nîzîkbûna Tirkî gel Îran û Rûsya nabite eger ku ku zêdetir ji Emrîka dîr bikevit wî demî sengê Tirkiya dê dê berfirehtir bit wekî caran an jî dê lawaztir bit. Ev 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 şêwazeyê hey Tirkî her çend e ev rike revandin ji meşrû'ê Emrîkî wek givaştin vê pêxte ser ew ê. Çunku Tirkî her dijminekê serekî yê wê her minteqê de hevrikê her gel Îranê ye. Û her gel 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 Rûsî ye sinorê tê metirsiyê tê û bes pa gel hindê jî kuştinayê jî her destê wê ye çimka ew gaz û ew ew ewa têtin ev rike rêka bedîl jî ku Ewropa ev rike xwe ji dest dayî tehalufa wê Tirkî yanî zeîf bûye ew rike rêgeka dî ya dibînîtin her her gel Qeterê ev rêke vîtin heta ew gaza ku wê hizir ketin ku Qeter di bin dorpêçê de. Ev rike neqê wesa nîne ev dorpêça Erebîye besî rêkê bû vetên êkê ji rêkê mezin ev rike tu bînî. Rêka mezin yê vetên ku Qeterê meşrûekî heye ku Qeter ji Îranê re meşrû bê cihê ku Tirkî re ew gaza bêtin derkevê çite Ewropa. Her wisa ke tu bînî ev rêke bi zavê Tirkî û Rûsî pitir xwe nêzîkî daxilê Iraqê kir xwe nêzîkî Kurda jî kiriye. Ev yê xwe Kurd jî yê tirsin ji meşrûê Emerîkî çunku Emerîka dibê tê dê Iraqeka yê girtî. Manaya Iraqeka yê girtî manaya Herêma Kurdistanê bi hemî mawaridê tu yê ve jî dê çî teslîmî Bexda bêt pêtevî em gel vê bîn. Ber vê çendê Kurd ev weke yê îhtiyatê xwe diparêzin gel wî grûpî jî her wisa. Ku ev bita metirsî divê bikine wereqeka karteka giraştinê ser Emrîka û gel Bexda jî ku da neçet wê qonaxê da samanê Kurdistanê û paşeroja Herêma Kurdistanê biçîte çarçovê Bexda da wekî Mamosta me behsê Kurda kin ka plana Kurda dîrbîniya serkirdatiya Kurdî çi bo lê ez bawerim fermandê hêzên hevpeymanên Emrîka li deverê gotiye Em çawa bêjin gotiye Iraq an jî dever eger vêtin careka dî DAIŞek dî peyda nebit divêt karê cidî bikit. Yanî gotî eger divê DAIŞeka dî peyda nebit. Yanî goman heye ku DAIŞ peyda bit. Eger peyda bit jêderên wê çi ne ku bin eger. Ev ev hevrikî ye ma DAIŞ kî bû? DAIŞ her piştevanek teqlîmî bi wa bû. Heke tu bînî îtîlafa Qeterî bi xwe dikir we bi xwe yanî gotin di qonaxê di qonaxa de me û Emrîka û Ewropa û gel Tirkiyê gotê me bi xwe ev e reîs wizaraê Yê Qeterê bû vîdyoyî ya li eke tu bînî ya li YouTubeê ya meşhûr e. Ew dibêtê ev em rêkevbûn ku da zextê Îranê yê Rûsî di minteqê de zehf kêm me piştevaniya ew ê tund rew kirin ku da besî Trump bêjî bangeşa bijartina dan pêdan kir. Ev ev hemû welê kirî yanî kart DAIŞ û quweta ku êdî bête wêrê belkî navê DAIŞê nebîtin bes her nefsî şexsane nefsî bernamecê nefsî meşrûîye ew hevrikiyê ku ev e rêk nekevin. Mena rêkeftin eke mesalehê ev ê eqlîmî duwelî Bi şêwazê rêkeftina Amerîka di Iraqê de di mesleheta we de nebîte ew her dê dê aloz ken, dê her waqi'î nexweş ken, Îran bi layekî ve, Tirkî bi layekî ve, Rûsî bi layekî ve. Êden pê tiviye danûstandin Amerîka gel we biket heta şêr gehîte rêkeftineka Seyda wekû ji gotinê te diyar ku li Iraqê zemîne li bar e, gunca ye ku DAIŞeka dî peyda bit. Çunke ev çendî ji 2003 re piştî nemana bes her fikrên tîroriyê geşe dikin. Çi pê nebêtin? Plana Hikûmeta Bexda heman dem de serkirdatiya Kurdî divê çi bi demekê de ku Kurd niha behsê referandûmê dikin û cuda bûnê. Iraqa behsê yê girtinê dikir. Planên van her du aliya dê çi bin? Ev rike ev rike bûye du çemser di berê xwe de ye. Ber ber vê çendê ye. Ber daxilê Iraqê. Ev rike cimaeteke Şîe bi qiyada Ubadî ku bijne Şîeyt Iraqî ne. Rêkeftinê gel grûpekê Sunna jî dê piştî çend rojeka dê dê çine li Bexda bi xwe danûstandinê xwe dikin. Ev e bersiva kêşkê ye wa îctîmaatê we yê dîtirê her yê Sunne yê ku li kîrê kirî Yê ku li Tirkiyê kiriye. Her wisa bersiv dana kî şone 13 ew diyê hey tiyaratê yê şîî heşd şîî ne ewan yê ku xaricî rêkeftinê gel Ubadê xaricî hikûmeta Iraqê wa pîlan û danan û kar kin ser wa minteqa deverê ku dibîne dibite metirsî bû piştî piştî mîsil piştî çi dikir. Îşareta kê kar kir? Îşareta Îranê. Mehna meselehê grûpekê ku yekê ji tu bêjî Malîkî jî li gel wa. Ev grûpe tirsin Ebadî û rêkeftinaya gel Amerîka ku dijî meselehê tu bîtin. Ev rêkeftîne gel Îranê bersingînê bêgirin. Herwisa Sunne jî yê bûne tewerekê yê Tirkî ku Niceyfî ew cemaete ne û tewerekê dîtirê berev Erebê dîtirê neve û gel Şîa bi rêk kevin û gel Amerîka. Menayê ev qonaxa tê de ev hevrikiye Hûsa bi sanahî safî nabîtin. Yanî qonaxeka diya geleka ya ya şêlî dê dê em bînin heta waqe Iraqê ku ku rêk kevî. Kurdan, serkirdatiya Kurdî çi berhevî hene bo wan aloziya wan wê şêlandina tu behs dikî? Ya ku ev rûke bînin, mesela me Kurda qonaxeka dî me ya tê perandê bi îtîbar em federaliyeka bi şeka resmî heyî ya Lê metirsî heye. Dîtina min, dîtina min. Tirsî metirsî gelek heye. Eke Kurd ev rûke hindek karta fişara neyxine ser ser waqeê ça ew ê têxine ser. Wekî? Yanî ev rûke tu bi şêwazê Emerîkî dibêjîtin ku tu bi çî bi gel Bexda danûstandinê bikey ciheka dî Iraqê bi zirniya me wekî berê manê te em zivrandîne mirabehê ewilê çargoşe ewilê ku ku me kirî me ciheka dî Bexda ava kir û em her wekî xwe mayîne ve. Manê pê tiviye me stratejiyeka muwehed hebît ya yekgirtî ya Kurdî ku bi te cihê fişarê xelkekî bawerî pê hebît ema vî şêwê ku em dikeyn Ku herkî bi layê xwe ve bîtin û rêkeftin nebîtin û êk bi federaliyê kar biket û êk dijî wê bîtin û êkê meşrûîdiyê bin em vî şêweyê dîtina min ew çi îhtîmamekî nadine em nabîne karteka fişarê ser wa û em dikevîne bin meşrûîyet wa ya îmma dê kevîne dîmahiyê dibîne kartek dê me bi kar înin evê ku hevrik ser vêrê dîmahiyê dê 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 em bîne karta xwe ser minteqê de. Ev e ev e ev şêwaz e. Ya îmma ew şêwazê ku dihête kirin teamilkirin gel Iraqê dê me mecbûrî ya îmma Bexda vekin ya îmma dem hîne teqsîm kirin. Yanî pê tevîya vê qonaxê de dîtina min karta karta referandûmê jî karteka fişarê ye. Eke êk girtî bide kirin karteka geleka giring e bes eke êk girtî bide kirin. Me got yanî rêkeftina Kurdî ser hevîtinin û çawanê dê gel kin dê bide fişar bo ser wa ku êdî piştî eke hat û çû ev waqie çêbû ku hema cireka dê me neîne federaliya wekî berê ve. Û ne cihek ku dê em bînin hemû bes Bexda ava kên û hemû wekî xwe bînin. Nexê ku em piçek pitir destkeftiya bînin. Çi bi konfederaliya gel Bexda bînin, çi pitir selahiyatê yê siyadî, çi yê aborî bin, çi eleqatê derve bin ser serbixwebûna ya Kurdistanê. Ev ê eke tu vê qonaxê nekey, piştî hingî gelek diya bi zehmetî. Mamosta eger em behsê hikûmeta Kurdî Herêma Kurdistanê bikin ku Başûrê Kurdistanê niha danûstandinê kontekta wan gel kîj van cemsera bi kîj van bere bi dê pişêt pitir Gehta armancê xwe. Dîdem evrike pê tevî em çi la ne berdeyn. Evrike Emrîkî. Em bêjin darî nîvê re bigirin. Evrike Emrîkî bes naçe bît em xwe êk la yekin. Evrike şêwazek me îna her notê de heta vê gavê. Masalihê mesela me parastî masalihê Îranî û Tirkî di minteqê de bûbû cihê êminî heta ew vê dîmoyê bûye şer gelindê te dît nîme jî em cira ku dê lê keftî nebe. Her wesa evrike Rûsî hate di minteqê de. Evrike me projeyê Rûsîyê di minteqê de, projeyê Emrîkîyê di minteqê de. Ev şerîka tên ev hemî bûte quwete û zexm e. Mesalehê Tirkî û Emrîkî çi yê Îranê hemî yê Herêma Kurdistanê de. Bes mîn te wê rêkeftineke Kurdî ka dê çawa tu teamulê gel vê hevrîkiya vê minteqê de kê ew ê destê te de. Ew quweta te heyî ya miletê bît ya ê girtinê bît ya ê samanê te heyî di vê muadila duwelî ya aborî de dê tu çawa pêngavekê havêjî. Tu bê vê vê bidanî dê pir tu betale bîtin manayê tu çi îstîfade jê nakî. Mamosta ez dixwazim gelek bi kurtî bersiva vê pirsiyarê bizanim ku ku niha Mûsil berev tu mayê çû em çê bêjin safî bû. Şer di navbera Hêzên Sûriya Demokrat HSD û DAIŞ de berdewam e. Tirkiye gefan li Rojavayê Kurdistan bi taybetî li Efrînê dikit. Hevirkiya Şîî û Sunnî dîsan Emerîkî û Rûsî li Rojava berdewam e. Şêweyekî giştî komenta te çi ye bo pirsa Kurdî Rojavayê Kurdistanê? Ez bînim Rojava pitir êk biryar ya keftiye bin sîstemê Emerîkî pitir ya te parastin. Rûsya dîr bûye? Tabî ne ne Rûsya dîr nebûye. Çimkî ew minteqa vê gavê Efrînê dibite cihê zextî Tirkî çe Rûsî ya kî ye wereqekê ya fişarekê digel Emerîka ke hat û çû Emerîka ew rêkeftinê minteqê de ke dîrê Rûsî kir îhtîmalatê de ew ber îhtîmala îtîfaqa gel Tirkî ketin îstîfzazê Emerîka biketin ku Tirkî bêtin ser Efrînê mesela Kurdî têk detin Ber vê çendê yekê karteke fişarê çi ser Kurd e çi ser Emrîka pitir destkeftiye bi xwe bînîdin. Ber vê çendê dîtina min dê Emrîka û Rûsî pitir rê kevin, dê masalihê to pitir hên û di vê rê de çarçovê vê çendê de de masliheta Kurdî jî te paratin to yê de. Dîtina min qonaxa têtin li Sûriyê mesela Kurdî dê mîn ya sax eke çi nebî deh salê dijî. Mamosta ez dixwazim belê ya nexêr bizava Kurdî hizbên siyasî Rojavayê Kurdistanê bo yekê karkirî ne ku bişên destkefti misoger bikin? Kurdê Rojavayê bes sengê wa hêza we li erdê çi tiştê dîtirê nîne û karta we ya qewî ye wek cografî wek ew ew îqtîsad û aborê navxwe de heye ev e pê pêr tê dikin muadilê de. Sangê wê bo paratina sêgoşeyê geleka giring e. Belê. Ber vê çendê. Samî Rêkanî vekolerê siyasî gelek spas ku tu mêvan bûyî. Spas bo bersivê. Gelek spas.